Her wem kê xwe pir xweş çêkin kuftê biruştî li ser komiro û dînos dikin helebî bi bên kibên mişwiyê pir xweş e û em ê rû ser bin çi çê dibe û şalon vîdeo biecibînin ku ecibandî ji me re like çêkin û we îştîrok nekirî îştîrok kin û noka em ê bi hev diro xwarinê xwe bînin çi çê dibe. Û berê giyo em kê birgor germ bikin teban birgor ê esmer em yanî ê esmer me li Heleb îstemal dikir li vê derê em li Kurdistanê başûrine tune fe dimeşê ê esmer jî dimeşê û ê birgorî wê ser zerbînê jî dimeşê fe ê li cem me ne esmer e em kê bêdin çêkin em dest pê bikin. Li cem me kîlo nîvik birgor heye em kê di kevçe xwardinê dimsî becûne têkinê û kevçîk çayê kemûnê hêrdî jî û kevçîk çayê qerebîbero û kevçîk xwardinê xwayê em ê têkinê. Ev tişto berî em avê dikinê paşê em ê avê têkinê manê gidiş bi evdora bihelê. Misê kosenî av kirê. Teban berê jî me gotî em tovilê avê nakinê gî. Her koseke em ê têkin nav birgor rind tevdin manê em zanibin yekê çi qasa vexê. Yanê bêle dikê tovilê vedixê li paşiyê gerek orta venexê çîçik av tê de bimînê em ê wena rib saetê heta nîv saetê bêlin nerm bibe. Li vir jî em kê goştî bê dan bihêrin nîv kîlo. Taban kê qesab dihêrê çêtir e bes li vir qesab nahêrin li cem e. Fe em kê li mal bihêrin. Û em ê bêlin liyocikî paşê em kê birgor re bihêrin. Û piştî me nerm kir, em ê dest pê bikin heşwê xwe hazir bikin. Berî giyo em ê şehmê me aniye, kîlok şehmê em ê bihêrin bi makîneyê vîr. Bez vê re dibên. Li cem me em kê şehmê, em vê dibên şehmê bez bi xwe navê xwe bez e. Xwe wek şebekayê konê bibînin. Li vir bezîzik wek kîlokî li cem me heye, hebe menzerê xwe ye. Êk nasnokê em kê hûr kin mane em konibin bi makînê hêvîr bihêrin û em ê cok tenê bihêrin taban yanê çend cara ne gerekê ye zû di helê bi xwe. Û piştî me hêro noka em ê dest pê bikin goşt jî biqewrînin. Li vir kîlo goşt taban yekê dan li bê ne dan li bê ji dimeşê çunkî dan liyo cî din heye. Em ê rind biqewrînin. Orta nîv qewrindî bî kevçîk xweyê kevçî çayê yanê xweyê em ê têkinê û kevçîk jî ê çayê qerebîber û em ê dîsa bi hev dirana rind tevdin bila biqewrin. Û ku rind qewirî em ê êr bikujin û dest bi heşwê bikin. Û ku piştî me goşt qewirand em ê wê û wê danî jî em ê tev hev dikin. Manî vê re bihelê û rind tev hev dibe. Li vê derê bezîzik ê me hêrdiye em ê cîk ferekin. Manê em kê goştî tevêkin, goşt wextê bi germbînê em ê tevêkin. Manê çîçikê wê bezo bihelê û rind tev hev dibe. Û me gwîz jî berê nûr kiriye em ê tevêkin. Û dimsî henûro wekî nîv kose em ê têkinê. Û kevçik çayê qerebîber. Û kevçik çayê bîberê sor ê hêrdî. Û em kê di kevçe nane têknê darûrî ye û kevçîk xwardinê xwe ye em ê têknê. Û wekî di kose tenê henûrê tirş hew jî me hozir kiriye em ê têknê. Û em ê noko giya bi hevdu re rind tev din. Û hena heşwê jî hozir bî. Û noko me heşwê xwe hozir kir, em ê dest pê bikin hevîr em ê dest pê bikin birgor bihêrin. Wekî kufta em ê sê caro bihêrin. Bes hebû teban ferqê bê ji ê kufta ê kufta bê goşt dimeşê yanê bê goştî hêrdî yanê nota ê bê dan. Kibe meşûyê yanê ya kufteyê bi jor biroştî. Kuftê biroştî bê goşt nameşê. Yanê gerek goştî sor di nav hêvîr de hebê. Li vê derê birgor hat nermkirin. Em ê her çîçikê ji birgor dîsa av reşînin berê em li makînê dixin. Heva corê silafa em kê li makînê xin. Me xelos kir, corê didiyê me di pîvoz kirinê û wê goştî bû. Em kê gî bi hevdu re bihêrin. Me gerek e hevîr li paşê em ê rind mistin heta me dest me re dibê cîmik. Piştî me xelos kir û me mizda derkir, em ê neylonkê rêxin ya ser tewlekê, em ê ya ser tewlekê li ku derê bî terîqê qûlekê bare ew din vê rêka yanê vê terîqê em pê çêdikin par qûle ye. Derpê de bî bi hev de re çêdibin ne qit'a qit'a. Ev em neylonkê em kê rêxin wê neynê em ê çikî şil bikin û em ê birwarî xwe ana wekî toba ana yanê hindik hindik em ê gilûk bikin. Em ê hevîrê xwe gulûk bikin, gulûkin wan ne pir mezin bin. Yanî wesat hesabî hecmê wan dixwazin. Bes em ê mihawele kin gî bi qiyasê ev dibe û em ê li ser wê neylonê rêxin û tişkî ji hev di dûr bin. Û noko em ê toxik din û û noko piştî me toxî silav xelos kir, em ê dîso neylo ser gên digirin. Ser em ê dîso dîso parçok neylo ser wê gulûkino giyo em ê rêxin. Û bi qutîkê yanê ê dimsî be'cono qutî di hozir hêla quti binîgên di em ê binîgên di bikbişin ser her gilûkê manê bi qolingbînê wê binî qutiyê dertê û bi yanê mezinbînê gên di jî fewêş tê hûn çi qol bê dixwazin yanê hûn dixwazin mezin bin çûçik bin rihetê xwe ser kin. Aro çêkin çinkî silef em kê gulûko çêkin em ê giya hozir bikin. Li ser neylûkê wekî me gotî pir qole dibe lê binirin. Derbkê de wekî 20 kufte û zêdetir jî bi hevdu re hozir dibe. Û me bi neylû girt û em binî qutiyano em ê zorê xwe pê dinê. Wekî hûn dibînin. Hanokî bi hevdu re hozir bîn. Me hozir kirî hew jî me gî gilû kir manî hozir nozir bê dest me do û em ê mobînê yanî em kê di mobînê di hevîro kin. Û noko heta wê heşwê me hozir kirî dan û goşt dero dîsa em ê ana gilûk bikin û çiçkî destî xwe de pehm bikin. Qoleyê hana jî dîsa em ê dînin ser nîvî xewrit me çêkirin nîvî hevîro yanê û em ê orta wê toqî din dînin ser. Û em ê paşê bi avê rind rind dûrê wê hevîrê em ê bi av em ê destê xwe şil bikin çîçkî wê di hevîrno êkê ji dûr re yanê wê di hevîrno gerek rind bi hev dibe bizaliqin. Manê bene bê wextê em dibirêjin paşê danî jê biherik wê zan wê wê şehmê yanê bes germ bî dibi wekî avê dibe yanê pir ew zû diherikê ka wê îştê gerek em dûr dûr vê kuftê rind rind bigirin. Û li vir wekî me gotî em kê wê hevîrno rind bi hev de bizelqînin wê di hevîrno ji kêleka de gerek rind mekin bibin. Em ê giya ana nefs wê terîqê em ê hazir bikin. Xelos bîn, hazir bîn em dest bi birojtinê bikin. Piştî me kufte hazir kirin, me komir li derve hazir vêxistiye, em ê herin li ser komirê orta vê kufteyê birojtî em ê bipirêjin. Û komir jî me hazir vêxistiye, em kê wê kufte nedînin ser. Komir difey silef teban komir pir germ e. Wê ji tê çîçkiyano ber şewitiyê çî kufte bes adî ye ne pir yanî şewitiyê tehmê xwe xweş e. Û me selete jî ber re hozir kir. Yanî manzarê xwe pir şêrîn e. Û teban wedî me piç û parçe kirin û îçibo pir xweş e. Û me bero selete û dew çêkir. Hozir bî. Di bero me selete çêkir wedî xweş dibe berav diro. Û saeta we xweş û ti bimînin di xêr û xweşiyê de û bay bay.